Fatma Yayla, Batmanê me û gundê Kercosê li Hesarê me, ez 51 salî me. Ez ê çîrokê ji civata xwe re bêjim. Ku hebû pîrekê çû tenûr da da kir û nekir tenûra wê ne pê neket. Ku çiqa şikanîn û çile bû sar bû tenûra wê pê neket û rebenê heyrî ser tenûrê me heyrî got dî çûkî ser tenûrayê danî. Got yadê pîrê got ha got sirîkê nigê min derxe got ez ê tenûra te pêkevî. Got law ez ê sirîkê nigê te çilo derxim tenûra te pê tenûra pêkevî got hema derxe îşê te jê nîne. Got rabû sirîkê nigê derxist xiste pêşiya tenûra xwe wela tenûrayê pê ket û nanê xwe çêkir. Nanê xwe çêkir xiste teştê. Got ji xwe re berê nankê hindik bû û yextiyar bû. Got yarê pîrê got ha gola got ya tê heft bera heft nan û qursikê bidî min ya tê sirîkê nigê min bidî min. Ê got la ez ê sirîkê nigê te ji ku bên bidime te şewitî sirîkê nigê te çû. Îcar heft nan û qursikê jî me te zarokê min li hê viya nanin ma ez ê îcar nanê min namênî. Got na wela ya tê got pîrê got ha got got nedî min qîma min nayê ya tê heft nan û qursikê bidî min ya tê sirîkê nigê min bidî min. Got ya Rebî ez ê çilok min ji vî çûkî bû bela serê min îcar xwezê tenûr pê neketibûne. Got rabû heft nan û qursikayî dayê û çû. Got çû ew jî bi çolkê de îcar çû kê me çî çolkê çî diçî li şivankî rastê got wa şivanek li çolê ya ketiye binê dibizina doşî û pişkula berdidî nav şîrê xwe. Got şivan got ha got çima te ev şîrê ha heyf te ha pişkul xistine navê. Ê got wela got melûmê Xwedê ye got nanê min nîne û bedêla nan ez ê pişkula nav de bixwim. Got wî ma te eyb nakî Xwedê ji te razî got evaya ez ê nan bidime te lê tê şîr bidî min em ê her du bixwin. Got bere bî. Wela nan dayê û şîrê xwe xwarin têr xwarin got got şivan got ha got te têr nexwar got belê got min jî têr xwar got a got şivan got ha got wela tê ya heft beran û berxikê bidî min ya tê heft nan û qurskê min bidî min. Ê got mezêne got got heft nan û qurskê min hebûna min nanê te ji xwe nedixwar ez ê heft beran û berxikê jî bidim pezînê ê min e û ez ê ji ku me te got na wela got ê te nê te tê bidî min ez heft beran û berxikê dixwazim heft nan û qurskê dixwazim ji hetkayekê bigire. Got ya Rebî got ez ê çawa bikim wela ez mecbûr im ez heft beran û berxikê bidimê. Got rabû heft beran û berxik veqetandin û dana çûk narîn. Çûk narîn hat. Hat got wa daweta himêna dawetê def û zirnê ya û kî dê weleda vê tê himênê dawetê û mitirba ya dawetê dixin. Çû ciyê mûlidê got wela ez birçî me bê kes kes wada naxwim. Çû ciyê mûlidê got wa cewrikê kûçika digurênin. Got wî got pe axayê min got çû cewrikê kûçika ji vê dawetê re digurênin. Ê got wela pezê me nîne got em mecbûr in em em vê digurênin. Got eybe ji we re got heram e got nê çilo bixwin got ve ez ê heft biran bixikîm heye ez ê bi qurbana we bikim bidime we. Got rabû heft biran û bixikî got wela wa jî lav lav kir kêfa we hat got mêqina daweta xwe bi goştê xweş bixwin. Got rabû anîn gurandin û daweta xwe pê kirin û çê kirin û bûka xwe anîn û bûk anîn danîn. Got te xwediyê bûkê got wela ya hûn ê heft biran û berxikê min bênin ya hûn ê bûkê bidine min. Got wî me me çilo bûkê bidine te hê me bûk aniya me ne xêrê ne şerê hê me nû aniya. Got na wela got qîma min e ya hûn ê bûkê bidine min ya heft biran berxikê min hûn ê bidine min. Ê got wela em heft biran berxik ji xwe nîne em bidinê em ê ji ku bidinê em ê bûkê bidinê. Got em ê bûkê bidinê got çû û he rabû giha cîkî çû got wa yek li tembûrê dixî bilûrê dixî. Got wa li bilûrê dixî got bilûr van bilûr van got ha got li bilûrê dixî got ha got tu ji bê çi li bilûrê dixî got wela ez ez min bêhna min teng e got ez bilûrê dixim. Ê got were ez ê vayê min bûk kaniya û ez ê bidime te. Bilûrê me got te bilûr van got bilûr van got ha got tu çi bilûrek lê dixî got derdê te çi ye got wellah derdê min ez îsankî aşiq im dertlî me û ez ji xwe re li hema rojê carekê du cara têm ez ji xwe re serê vî çiyayê hanakê li wê çolê li binê vê darê ji xwe re bilûrê dixim. Ê got de ka got tu nikarî tu wê bilûrê jî bidî min got ez ê ez jî ji xwe re lêxim ez jî derdê xwe pê îcre bikim. Got ma ez ê çima bilûra xwe bidime te ma tê çi bikî got wî mala te nekevî got van bûka niya. Û ez ê bidime te û tu jî bilûra xwe bide min û em ê ji her kes ke mêne mala xwe. Ê got wallah ê bilûrvan got wallah jê çêtir nîne got ez ê bime bûkin bênî bidî min û ez ê ji bilûra xwe ez ê bilûrke xwe dî çêkim. Got rabû got bere bî wallah îcar ew kirin bilûra xwe dayê û wî jî kê Bûk dayê û çû her kes kî çû noqriya xwe de got çûk çû ser serê xanî li bilûrê xist got tû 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 got terq û çûk teqiya mir. Çûk teqiya mir û her kes kî man êdî bûk ma jî êdî re wî nakê û çûk teqiya mir û çîrokan çû nav de biya û dê bavê min çûne nav horiya û ê gol me seyr kirin û êdî tev da hene nav horiya em hene cineta Xwedê.